İsraîl pêdagiriyê li ser êrêşkirina bo ser berpirsên Hemasê dike. Piştî êrîşa esmaniya İsraîl bo ser bînaya kombûna rêberatiya Hemasê li bajarê Dohe, paytexta Keterê, artêşa İsraîl bi belavkirina daxuyaniyekê çarekê din bi tekezî ragihand, ku li her cihekê de berpirsên Hemasê bikin armanç û jî nav bibin. Her vîsa li vê daxuyaniyê de hatîye ku bîkerên cinayeta hefte Oktoberê, nikarin bitî awayekê xwe ji vê tolhîldanê rizgar bikin, û artêşa İsraîl de li wan operasyonan de berdevam be. İsraîl tevî ku bi encamdana ve operasyonê rastî givaşan hatiye, li ser biryara xwe miçit û pêdagire. Amerîkayê jî li vê derhekê de ragihand ku İsraîlê bi agehdarkirina Amerîkayê ev operasyon kiriye, li ev bi armanç girtîna Hemasê li vê operasyonê de bi hêja bînav kir.